Keçeka Başûr xemla keçeka Rojhelatê Kurdistanê diket bo Newroza Akrê. Arezû xwedana kompaniyeka geştyarî ye. Geştyar ji her çar parçên Kurdistanê û ji 24 welatan înayne Newroza Akrê. Kar û kokê wê ji pêkhata her çar parçên Kurdistanê ye, lewma bûye cihê serenca geştyaran. لە کوردستانیش ئاکرێ بووە بە ڕەمزێک لە جیهان یانی یەکێک لە ئەو تێبینیانە کە ئێمە بێ زۆر بەلامان گرنگ ببێت ئاکرێ بەڕاستی ناوی کوردستانی لە جیهان بەرزی کردووە چونکە خەڵک هەزەکە جیاوازیەکان ببینێت یەکێک لە شتە باشەکانی کە خەڵکی ئاکرێ پاراستووانە و ئەمە خزمەتێکیشە بۆ کوردستانیان کردووە بە بەردەوامی ئەم ئاهەنگەیان زیندوو کردووە یانی لە ناو نەچووە کە ئەمە خۆی یارمەتیەکی زۆر باش بۆ ناساندنی کوردستان و هەروەها بۆ ئابووریی کوردستانی کردووە. وەڵا زۆر هەستەکەم لەبەر خاتریکی زۆر زۆر جوانە جەژنی تایبەت هەیە لە ئاکرە لە هیچ شوێنێک ئەوە جەژنە پێرۆزی نەورۆز نایکان نەورۆزتان پێرۆز بێت. Ji Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hatine Newroza Akrê. Dilxweş in bi beşdariya wan di vê kernevala agirî de. Li gor gotina wan Newroza Akrê bûye hêmayê êkgirtina nîştîmanî. Ez xelkê Batmanî me. Ez hatim vêrê ev xeyalekî min bû. Awa pênc sala ye ez xwe hazir dikim ji bo ku werim Newroza Akrê. Çê nedibû her muşkilekî derdiket. Vî carê jî rastî jî baranekî xort hat. Ji min re gotin neçin û Remezanê jî lê dîsa jî min got illa ez ê biçim. Remezan jî were kevir jî bibare ji serî ez ê biçim Akrê. Ez hatim xeyalekî min bû. Min pêk anî niha gelekî kêfxweş im. Wekû xelkê Akrê wekû ewqas xizmeta şoreşê kirine û şehîd dane û filan dane. Lê wek di nav bajêr de ew tiştê dîmenên Newrozê tu nabînê. Yanî ya xelkekî alik bi pêşa dîkana xwe nexistî ya bi seyara xwe nexistî ya dest xwe nekiriye. Min dest kesî de alik nedî min filan bes ewa lijnê baş kar kirine û baş xizmet kirine û alê serê çê danîne û li serê daîra danîne. Di Kernevala Newroza Akrê de 2724 xetîr ji layê heşt grûpên gencên xwebexşên Akrê hatibûne amadekirin. Bo mawê 15 xulekan jî yariyên agirî hatine havêtin. Huner Reşîd, Rûdaw, Akrê.